لروجهلات gundewarê Şamê hêzên Cebeha el-Nusra êrişeke leşkerên rejîmê li ser bajarê Erbîn bersivdan û di encamê de 6 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de li Şamê li taxên Qabûn û Cober pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de qewmîn. Li aliyekî din li başûrê Şamê فرۆکeyên rejîmê taxên Yermûk û Hecer el-Eswed topbaran kirin bê ku encamên wê werin naskirin. Li gundewarê Dereyê û di danê Sibaha de artêşa azad û ketîbeyên İslamî êrişî gundên ciddî û qêtayiyên dibin kontrola hêzên rejîmê de kirin û hate diyarkirin ku şerrekî dijwar li wan de veran di navbera herdûaliyan de diqewime. Hêjayê bibîrxistinê yekûberiya demekê artêşa azad di daxuyaniyekê de ragihand ku wê bajarokê Keferşemis bi tevahî kontrol kir û hate zanîn ku gelek ji efser û leşkerên rejîmê دوێ operasyonê de hatin kuştin. Herwisa li bajarê Sanemên hîn jê derên meydanî dane diyarkirin ku hêzên rejîmê û milîşeyên Îranî heziriya xwe dikin ku êrişî bajêr bikin. Li rojavayê gundewarê Hemayê li navçeya Sehlilgab hîn çalekvanan ragîhandin ku hêzên artêşa azad êrişî rêbenda Bêtişhûd a hêzên rejîmê kirin û di encamê de hemû leşkerên wê rêbendê hatin kuştin و هجمارek ji mekanîzmên wan yên leşkerî hatin wêrankirin. Herwisa têzanîn ku beriya demekê li rojavayê gundewarê Hemayê artêşa azad di daxuyaniyekê de ragihand ku wê dest bi cenga armanckirina rêzên rejîmê kir. Li bakurê gundewarê Helebê li bajarê Mare hîn jê derên meydanî ragihandin ku çeteyên rêxistina Daişê xalên ketîbeyên İslamî bi du tirimbêlên mayînkirî armanc kirin. Herwisa hate diyarkirin ku tirimbêla yekemîn di civîneka Eniya Şamî û artêşa mujahidîn de hate teqandin û di encamê de hejmarek ji fermendarên wan hêzan jiyana xwe ji dest dan û tirimbêla duyemîn di dibîstana Hûrkilis a li bajarê Manbij de hate teqandin û di encama wê de bêtirî 30 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan.